Ez zemanim, ez ya pişikdarî Fîstîvala Tehînê bûyim ya Amêdiyê. Ev e du sal ez pişikdar bim. Min xwarinê di Kurdiyê çêkirîn û berhemê teşiko, xebîz, tiştê teşik jî hemî min yê çêkirîn, cûrên tirşa û gelek tiştê dî jî. Xwarina wi ev xwe îpraxê gelek ew hej dikin ya heko dibêjin ya berniyas e û kê pariyê jî û tiştê ji hemiya serektir ew bi xebîsê di berniyas e. Û ev xwarina min hemiye çêkirîn wekî kê pariyê û cûrên tirşka ya sor ya silka ya kariyê kutil dewk û av şirîn ku qirme sebzî û cûrên kutilka û îprax û borek û îşala bo danê nîvro jî di hindek xwarinê diyan çêkin. Em wek Sofê Çerezadê dikezan li ser navê gundê Asayê beşdarî evê fîstîvala Tehînê bûn yê li qeza Amêdiyê. Rastî ev tiştekî gelekî xweş e. Ew berhemê kurdewarî hemî yê ku li deverên çiyayî şîn dibîtin hemî me înaye vêrê ku ew kesê ji derveyî bajêra tên û daxilî de wê xelkê li Kurdistanê hemî qesta vêrê diket wextê berhemeke wisa xweş dibînîtin gelek keyfa we pê têtin û hez ji vî tiştê hemiyê dikin ku tu jî hemî berhemê xwe malî kezan in, mêwîj in, hijîr in, gîz in, bahîv in, benîşt e, dûşav e. Ev tişte hemî ew tişte ne yê ku Kurdewarî û bav û bapîrên me dixwarin û tiştekî gelekî xweş bû em hemî mifayîşê dibînin. Ez wek dayika Melekê bi xêr hatina hewe dikim ku hîn li vêrê amade bûn û şolê min şolê şirînahiyan e onlaynî ez dikim. Ev e 10 sal e ez vî şolî dikim. Ev e 5 sal e min pey çêkirî wek îlan ku şolê onlaynî ez tişta difiroşim. Û yoşmi ve her afreteka şiyan hebî dizanî tiştekî çêketin ne şerm tê de ye ne eyb tê de ye. Bi xwe destê karê xwe biket keda milê xwe biket bi wê çêtir e yoşmi ve. Û ez spasiya va cemaetê hemiyat kem ev ê beşdar bû di fîstîvalê de. Û ez bi xêr hatina hewe hemiyat kem. Ewa jî gelek xwe mandî kê zehmet me ve hemiya bir. Û ev cora fîstîvale gelek baş in bo afretê. Yanî pitir haldanekê dide te mirov, pitir palpiştiyekê bo mirov çê diket ku alemek tiştê me bibînît em ew jî bizanîn me jî ev berhemeyê hey em jî me jî şiyanê heyn. Û ez hîvî dikem her jinkeka her axreteka şiyan hebî şol hebît bila çi ca netirsît û xwe sepêya ragirît. Li min weyl û edûl.